jehra kuaşê û kargehê jeherê em nabêjin palawgeh. Hikûmetê got fîltera bixnên zan ew jî dibêjin kesê ew eydiyê jî cê be cê nekirin. Gelek caran dibêjin ev kesê te li vê îhtiyadî bala destdirin ji yasayê an ji yasayê ew taqet nîne li gel van baxivin. Cam hîvî rica ji bira gewreyî dikin îlacekê bo me li vê bênê bikin. Me ji vê bênê xilas bikin. Dîmenê paşmawên palawgehên Kuwaşê ye. Ji bilî ku ziyaneka mezin gihandiye jîngeha deverê, di heman dem de bi hineka pîs bilavet bît ku rojane xelkê deverê heldikêşin. Dehan biryar bo dayêxistina palawgehên Kuwaşê hatîne derkirin, belê bi dirustî nehatîne cêbecêkirin. Li sala 2015 bi fermana parêzgerê berê yê Dihûkê, biryar hate derkirin ku nabêt palawgehên Kuwaşê kar bikin. Piştî sê heyva ji dayêxistina wan, careka dî kar kirine ve. Ev ew piştî şeş salan careka dî li sala 2021 ji li îdareya parêzgeha Dihûkê biryara rawestandina karê palawgehên Kuwaşê hate derkirin. Ev care ji sercemê 45 palawgehan bi tenê rêk hate dan 12 palawgeh kar bikin, ew jî li dîf rênmayên hikûmetê. Li dîf axiftinên xelkê komelgeha Basitkê, par sal jî bi fermana Mensûr Barzanî biryara dayêxistina wan hate dan, belê careka dî dest bi karê xwe kiriye. Xelkê komelgeha Basitkê û Kuwaşê û bi giştî qeza Sêmêlê nerazî ne û dibêjin em neşên binvîn ji ber bihina pîs, tenê wan êk daxwazî heye, ew jî rakirina palawgehane bi êkcarî. Gelek tişt got newana niza guhê xwe nedane hikûmetê ji hikûmetê got fîltera bixnên zan ew jî dibêjin kesê ew eydiyê jî cê be cê nekirin. Hema ez dibêjime te ev yekî havel mala we şime wê vetirê jî li vêrê hanî biçûkek vê bênê ewî dî bibî xwedê xwe birbîne hindî jî. Cam hîvî rica ji bira gewreyî dikin îlacekê bo me li vê bênê bikin. Me ji vê bênê xilas bikin. Ji ber bihina pîs dehan xelkê deverê xaniyên xwe danayne ber firûştinê. Bi tenê li komelgeha Basitkê ku nêzîkî 250 xêzan tê de dijîn, zêdetirî 30 ji sedê ji xelkê wê komelgehê xaniyên xwe danayne ber firûştinê. Jin jehra kuaşê û kargehê jeherê em nabêjin palawgeh naçê bi te me bêjin ji ber ku jêderê jeherê ne. Gelek cara biryar hate dan ku qet'e bibin ê sekinandîn bes dîsa ê şol kirîne ve. Herê sekinandîn herê şol kirîne ve. Û gelek caran bêjin ev kesê te li vê îhtiyadî bala destdirin ji yasayê an ji yasayê ew taqet nîne li gel van baxivit an bişêtê. Û mequl nîne ev li pêş çavê em bêjin parêzgeha Dihokê û qaymaqamiya Sêmêlê û nahiya Batêlê yek biryar neyê te havêtin hemî çavê xwe biniqînin guhê xwe bigirin ku li kuaşê çi çê dibit. Zarareka zarare dikirin ku bêhneka gelek pîs tê du xazatê gelek gelekê ji herawî evê dîn û xelkekê ji wî sebebî gelek gundê di ber daynê çol kirîn gelek malvalan evê gevê bi xwe qesta bacê rakirîn. Pîskirina jîngehê û avûhewayî li Herêma Kurdistanê li dîf yasaya jimare 8 ya sala 2008ê. Sizayê zîndanîkirin û xirameya parey heta 200 milyon dînaran tê de ye. Ev e jî li dîf cûr û şêwazê serpêçiyê dimînît. Emmar Ezîz, Var Media, Dihok. Dimahîk axiftin ya varê ye.